Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêhtir li ser vê babetê, babeta redkirina Fransayê ji bo mafê penaxwaziyê ji bo hejmarek endam û kesên girêdayî bi YPG, Qesedê û pêkhateyên wê. Da ku bêhtir li ser vê yekê biaxivin, şirove bikin, em ê berê xwe bidin welatê Nerwicê niha. Mamosta Mehmûd Biro, Serokê Xwecehiya Nerwic ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi awayekî zindî li gel me ye. Tu bi xêr hatî Mamosta Mehmûd. Mamosta Mehmûd, Fransa mafê penaxwaziyê nade hejmarek endam û kesên girêdayî bi Qesedê, YPG û pêkhateyên Qesedê, kesên girêdayî bi PYDê ve. Ev yek çi wateyê didê? Belê xêrindar be silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdarê te. Bo mesela mafê em bêjin regez perestiyê yan jî hemwelatiya welatê Ferensî nadê vê grûpa hana ji bo ew tiştekî di bi girêdayî û pabendiya wêna bi yasaya Ferensî heye. Yasaya Ferensî di derbarê mafê mirova de hin xalên serekî hene. Dema însan mafê penaberiyê werdigirê û bere û em bêjin qaniştiya hemdemî û hemwelatiyê diçê, belkî wê nav formekî em vedikin ku îfade li ser bingeha ku her zanyariyê ku di kêsa xwe de dane, zanyariyê rast in. Wate dema dawa mafê penaberiyê kirin gotin me ji ber şera baz daye yan tehde li me tê yan jî mafê me winda ye yan jî hinek dû me dikevin yan jî metirsî li ser jiyana me heye. Dema ku zanyariyê wiha bibînin ne tenê li ba we li ba kîja însanê dî bibînin nerastiya zanyariyê ku dayî di wir de mafê we yasayî û destûrî li gor yasaya Ferensî û hemû welatê Ewropî jî bi vî rengî Nerwîc bi xwe jî wilo ye. Mafê we heye ku wî mafê danê de ê penaberiyê bê bikişênin yan jî kê eger ber bi nêzîkbûna hemwelatiya wî welatî bûbê wî mafê rawestênin û nedinê de ev tiştekî yasayî ye. Baş e mamosta, Fransa piştî welatê Swêdê niha mafê penaxwaziyê her wiha regeznameya xwe nadin em bêjin kesên girêdayî bi PYD'ê endam bin yan çalak çalakvan bin di nav Qesedê de YPG û pêkhateyên wê ne. Niha çi welat nedî hene yanî vê biryarê bidin yan jî bi tenê welatên Swêd û Fransa ne li gor zanyariyên te? Dema demeke ne gelekî dûr de wek me timama şopand yanî Swêd welatekî cîranê me ye û têkilbendiyê me li gel revenda me yî Swêd gelekî bi quwet e û heta him rayedarên siyasî ê Swêd jî. Dema ku Mats Rosenqvist ew biryara hana ku ez dibê li ser bingeha vê biryarê ez mavê regeziyê yan jî hemwelatiyê nadine va xelkê hana, Di wir de hin xal me ewî zelal kirin, bingeha wê ew bû ku bi şêwazekî sîstematîk ev xelkê hana mafê mirova binpê dikin. Çima? Ji ber ku girêdayî PKK'ê ne. Zelal wa got yanî di raporta wî de zelal bû girêdayî PKK'ê ne û ew jî mafê mirova binpê dikin û gunehbariyê mezin dijî mirova dikin wata ne ji mafê wa ye hemwelatiya welatê me bigirin. Ev zelal bû nisbetî Swêd. Îro wextê Ferensa vî tişî dibêje, di baweriya min de welatên din jî yê Ewropî ya destûra wa kêm zêde heman heman wekî hev in. Ji ber ku wek me got komelgehê welatê Ewropî bi giştî li ser behweriyê ava dibin û dema tu zanyariyê bidê wana, tu zanyariya şaş bidê wa an xîle û derewa li wa bikê, Dibêje min ji ber şera baz daye û ew bi xwe di xelkê dikuje yan jî dibêje wela hinek dû min dikevin û tu bi dû xelkê dikevê yanî hinek dixwazin min birevênin û tu bi dû xelkê dikevê wa birevênê mafê destûrî didine xwe ku êdî wî tiştî nedine te. Ev tê wê wateyê ku hin wek dibê sîgnal ji bo him pkk jî û him va grûpê ku bi vî karê hana radibin ji ware diçin ku va kara êdî rawestêne ji ber ku ev dijî mirovan tiyê ne. Kêm zêde di hin şandê way fermî de, şandê ku girêdayî rêvebiriya ku xwe bi nav dike rêberiya xweser ku ti carî xweseriya wê tune ye, girêdayî em bêjin hêzên derveyî Herêma Kurdistana Rojava ye. Şandê wan, nûnerê wan rasteqîne jî li gel wan diçin. Heta di wan raportê hevbeş de jî hatiye diyarkirin ku binpêkirina mafê mirova heye. Lê kêm zêde pileyeke mezin e, pileyeke kêm e, ew babetekî dî ye. Ji bo wê jî dema ku ev welatê Ewropî vê dibêjin, welatê Ewropî pabend in bi yasaya welatê xwe û wê cih bi cih bikin. Yanî îro nekin sibe wê bikin. Lê guhertin ku di nava holê de em bêjin guhertinên fermî werin di nava kar û xebatê de, guhertinên armancî, guhertinên stratejîk çêbibin di xebata va xelka de, ew biryar jî hêdî hêdî wê werine guhertin, belkî berew başbûnê biçin. Dema ku bi vî rengî berdewamî hebêk, biryarên wê girantir jî werin, wê gelekî rewşeke asteng ji ware bixuliqê li sertanseriya Ewropa. Mamosta Mehmûd Qesedê herwiha YPG dibêjin em şerê terorê dikin. Serokê Amerîka Donald Trump beriya niha jî got ku ev hêz bi pereyên xwe bi me re şer dikin, zêdeyî wiha tiştekî nîne. Niha jî welatên Fransa û Swêd mafê penaxwaziyê yan jî regeznameya xwe nadin çi kesên pêwendiyên wan bi wan re hebin. Di vê yekê çawa şirove dikê? Belê, şîroveya wê ew e ya ku mirov girîng dizane. Anha welatê Ewropî giştî kak Elî, welatê Ewropî bi giştî wek me got welatê yasayê ne. Tiştê herî tê de girîng û xweş û zelal yasa serwer e di komelgeha wan de. Wextê biryarek yasayî bidin pê pabend in û cihbicih dikin. Wata behweriya xwe ji komelgeha xwe ji miletê xwe re zelal dikin ku êdî ev xelkê hana bi vî rengê ku îro dikin. Vê kar û liv û tevgera ku dikin êdî nema meqbûl in. Lewma jî em va biryara beramberî wa distênin, biryarê me li gor yasaya me ne. Ev wê tê diyarkirin ku bahwermendiya wa bi va grûpa nayê. Tenê ji bo armanc nexweyî demkî wana bi kar tênin. Ana me teva dît belkî Wezîrê Berevaniyê yan jî Wezîrê Hundiriyê Swêd bi xwe di serdemeke ne gelek dûr de got wela hêzê Qesedê hêz ne mêr in, mêrxas in, şerê terorê dikin. Ji ber ku şerê terorê bikin wa ji bo bercewenda xwe propagendek dikin. Eva yek. Lê ji ber ku karekî dî dikin dijî mafê mirovatiyê li wir dikevê qonaxa yasayê. Nikarin yasaya xwe bavêjine pişt guhê xwe. Li wir jî divê biryara we hebe ku êdî em vî mafê ha nadine we. Êdî em ê we rawestênin yan hûn ê xwe sazkar bikin, xwe bidozênin bi tiştê rast re, bi li gel mafê mirova, li gel yasayê navdewletî ku tehdê li xelkê newênin, xelkê nerevênin, xelkê nekujin yan jî kê mafê we li ba me tune ye, bo guhertinê we tune be. Tê wê ya wê wek dibê nameyeke vekirî ye ji ware hişkere ye bi taybetî ji Yekîtiya Ewropa û hin bi hin wê ev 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 biryara hat baweriya min de wê hin bi hin berferehtir bibe eger wateya dibê eger bi mercê ku ev karê îro dibê berdewamî jêr bibe. Wê berferehtir bibe û wê alozî gelek ji war çêbibin. Baş e Mamoste Mehmûd beriya çend rojan Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê biriya heştagekê daxwaza danpêdanê bi rêveberiya PYD'ê dike. Di heman demê de PYD'ê hejmarek kadir û endamên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di nav van de yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye here bi bê tu sûc bê tu guneh revandine, tenha çarenivîsa wan ne diyar e. Hûn vên hashtagê vê daxwaza Mezlûm Kobanê çawa dinirxînin? Hûn çawa dibînin? Yanî dema di demekê de ku yanî jiyan bi tevahî li ser gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê bi taybet endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî teng kiriye, daxwaza danpêdanekê bi rêberiya PYD'ê dike. Hûn çawa dibînin vê yekê? Belê, berê her tiştî ew girtiyê li binê zindana ez wa himbêz dikim û ez cejna wa pîroz dikim. Wek ku me postek paya jî kiribû û cejna hemû cangoriyê Kurdistana Rojava û Kurdistanê bi tevahîn pîroz dikin. Ya herî girêng di vir de Mezlûm Kobanî dema vî tişî derdixê dibêjê xelkê ka werin bi vê rêberiya hana îtîraf bikin berî wêne wek tehaspê deynê pişt erebê. Yanî wa ye, heta ku xelk bixwarê îtîrafê bi vê îdareya ha bike, divê ev îdareya ha hej xelkê hebê, rûmeta xelkê bigirê, îhtîrama bîr û behweriyê xelkê bigirê, jiyana siyasî monopol nekê, xizmetguzarî, em bêjin xizmetê rojane, jiyana rojane pêdiviyê girîn ji xelkê re bênê holê, ne milet bê kehrebe bê, bê av bê, tazî bê, nexweş bê, bê derman bê. Were bêje ka îtîrafê bi me bikin. Bi rastî tiştekî wek paradoksek siyasî ye, leystokek bi çarenûsa milet dibe, di milet revênê, di milet dikulê di zindana de, di zindanê ku de hevalê me hatine kuştin di bin ser bin îşkenceyê de yanî bi bi bin tên kirin. Hûn çareseriyê jê nadeynin. Gelek partî û partiyên hundirê ku de hene ku ma bi nav dikin partiyê siyasî cemawerê we kêm zêde nirx bi ji me re. Lê ewana jî wextê tengbûnek ji wanayê ewana jî şehîdê kuştin û xelkê ne bere milet bizanê pêşeroj wê dadû û dadperwerî be. bê hinga ku ev xak û nîştîmana ha azad bibe. Yanî di baweriya min de weke çawa dibê tu xelkê dikujê û tu dibê ka were bêje min ev kuştina te ji min re kuştineke adil e, kuştineke dadperwer ye. Evaya tiştekî bi rastî bêserûber e. Berî her tiştî dema ku Mezlûm Kobanî xwe dike garantorê ku mala Kurda bike yek. Li derkê dibê mê mala Kurda kine yek û li hêla dî jî dibê em ne ji bo Kurdîtiyê kar dikin û em ne ji bo kiyanê Kurda dikin. Ev jî paradosek siyasî ye, dijhevîk di vê bîr û boçûnê de heye. Pêwist e ku kar û xebata siyasî bi zelalî ji milet re werê gotin û navin hişkere bikin hemû tiştê xwe ji bo çi û li ba qurbaniya didin we bi hezara cangorî dan. Ne tenê li vir. Ji ber ku girêdayî Partiya Karkerê ku xwe bi nav kiriye Kurdistanê li wir jî kê li Bakur bi sih hezara cangorî dan nefsa vê siyasetê. Yanî ew siyaseta dijî vî miletê me, dijî bercewenda wî, dijî umêda wî, dijî azadiya wî heta niha berdewam e. Dema ku em vê dibêjin hêvî û ricak me heye taybetî ji malê şehîda ku rêzik taybet a me ji bo we heye ji bo xwîna zarokê we, zarokê me ne, birayê me ne, pismamê me ne. Divêna baş tê bigihin. Dema ku dibêjine we bilezê êrîş herne sengera em ê dijmina rakin em ê Kurdistanê avakin û girgirekê wa jî ê siyasî têne ser holê medyayê dibêjin em dijî Kurdistanê ne em dijî kiyanê Kurdî ne netewe ku tu bi qewmiyetê hizir bikê tu faşîst î dema va dibêjin diyar e ev gelekî ji komelgehê Ewropî pêşketîtir xwe dibînin yanî Kiyanê Kurdî refd dikin, dewleta Kurdî refd dikin lê dewleta Swêdî heye, dewleta Nerwicî heye, dewleta Almanî heye bi navê miletê we. Îro miletê Nerwicî dibêjinê gelê Nerwicî, memleketa Nerwicî. A Swêdî dibêjinê gelê Swêdî, memleketa Swêdî. A Almanî wilo hemû bi navê miletê xwe, welatê xwe, kiyanê xwe ava kirine û pêşketîne 200 salî dî ancix em bigihine esta ji pêşveçûnê, ji fikr û ramanê, ji siyasetê, ji dîplomasiyetê di warê komelgahî, civakî, sosyal de. Lê îro ew xwe ji wa pêşketîtir dibênin, tewerekê hil didin, tewera umma demokratî, hey hawar umma demokratî li ku heye wextê ku ummeta min bin dest bê, wextê navê ummeta min qedexe bê, wextê ala min newê hildan, wextê welatê min ne azad bê. Ez ê çi bikim ji ummeta xelkê re yanî? Bi rastî tiştin ev hemû di siyasetê de paradoks in yanî wek dibêjê tenaqud in di kar û barê wa de. Pêngavek pêngavek dijber dikin lê miletê feqîr û hejar mixabin di gelek asta de hey jê nîne. Dema ku bi vêna hişyar bê, aha li vir hişyarbûna milet pêwist e ku biryara xwe bidê. Ji ber ku milet biryara xwe bide ne ez û ne PYD û ne yek tevgera siyasî ne rêberiya ku bi nav dikin xweser nikarê beramberî milet bisekinê. Ew rêberî, ew siyasî, ew hêz çê dibin ji bo xizmeta milet ne ji bo çewsandina mafê milet. Divê ku miletê me, feqîr û hejarê me, kurdpermerê me, xweragirê ku li ser xaka welat bêna baş hişyar bibin Û êdî bêjin bes e ji bo vê zordariyê, êdî bêjin bes e ji bo vê va va hîle û planên ku li wa dibin, zarokê wa terqehan hemû cangorî bûn li sînora, li dera, li behra fetisîn, malê wa wêran bûn, feqîr û hejar man, heqê nanê wa bi war nema, jiyan bûye goristan li wan a. Lewma jî pêwist e bigine armanca yan jiyan yan berxwedan, yan jiyan yan berxwedan. Baş e Mamoste Mehmûd, hevdemî vê jiyana siyasî ya Rojavayê Kurdistanê hatî sepandin ser xelkê, revandina endam û kadirên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, astengkirina jiyana siyasî, ragihandin, her tişt di bin çarçoveya vê rêveberiyê de. Li şûna ku Mezlûm Kobanê wekû xwe daye naskirin, garantorê peyenekê danûstandinên Kurdî de ku ev demeke dirêj e, yanî tevî hemî binpêkirinên têne kirin, nikariye Rêgiriyê li vê yekê bike, bêdeng maye. Piştî veqa bêdengiyê niha diriya haştagekî re daxwaza danpêdanê bi rêveberiya PD kiriye. Ya baş ew bû wekû gelek çalakvan dibêjin yanî haştagek çêkiriba mesela daxwaz kiriba revandî werin serbestberdan ne baştir bû? Gelek baştir bû. Ne me got hespê dideynê pişt erebê. Gelek tişt hene pêwist e bikê, cih bi cih bikê. Û dûv re vê bixwaze. Wextê wa tiştê em dibêjin bike, ez ê berî her kesî îtîrafê bi wê rêberiyê bikim. Belkî bi şêweyek demokratî çênebûye, belkî bi şêweyek wek divê bi tenahî hatiye avakirin. Lê dema ku tiştê milet dixwaze, kolana kurd dixwaze, feqîr û hejarê kurda dixwazin bikin, praktîze bikin li ser erdê, ez ê berî her kesî Xwe wek dibê mikur bênim ku tiştek heye xizmeta milet dike. Lê vêna nakin yanî pêwist e zindana spî bikin, pêwist e jiyana siyasî azad bikin, monopolê li ser nehêlin, pêwist e zarokê xelkê nerevênin, pêwist e her partiyeke ku bi hizr û ramanê xwe bi huriyeta xwe kar bike, Pêwist e li ser xelkê nesepênin fikr û ramanê xwe yan ûnê li gel me bin yan jî ûn xayîn in. Tiştekî gelek wek dibê balkêş û pêkenok tê bikaranîn. Em hemû dizanin ku dijminê dagîrkerê Kurdistanê çar in di nav wa de Tirkiye. Tirkiye welatê me dagîr kiriye hemû dizanin. Lê ku em çi bêjine we heyra va te yek kuşt. Dibêjin ema ûn girêdayî Erdogan in. Heyra va te yek reva dibê ûn girêdayî Erdogan in. Heyra te filan kes. Yanî her tiştî wana dinya û axret ji bîr kirine tenê Erdogan û ji bin ve jî rayedarê way siyasî bi mîtê Erdogan re rûdinin bi deng û reng. Û ne ez dibêjim bi devê xwe li ser ekranê medyayê hişkere dikin yanî ne em dibêjin em tohmet ti carî naxine skura wa de. Di dawiya dawî de, dawiya her qeyranekê, her milmilmilanîkê, her dijberayetiyek siyasî di dawiya wê de masa diyalogê heye divê mirov li ser rûnê. Lê dema em têne masa diyalogê ji bo rêz û refê xwe bikine yek wê masê bombeke tewqîtkirî heye, tewqîta wê ne li Kurdistana Rojava ye, ji derve ji ware tê. Dema ku em dibêjin girêdayî pkk ye, pkk dixwaze îro şer'iyeta xwe, yasayîbûna xwe, hebûna xwe di Kurdistana Rojava de tekez bike ji xelkê re. Kurdistana Bakur ji bîr kiriye here meydana rasteqîne ji bo te ew li wir bihêle xelk mukurbûnê li te bênê, danbidanê bi te bidê. Lê îro dixwaze di hundirê Kurdistana Rojava de xwe bê diyarkirin di riya vê partiyê. Ya herî pêwist ew e dema ku em dibêjin Bere dostanîk hebê lê bere biryara wey siyasî serbixwe bê ji bo miletê Kurd li Qamişlo, li Dêrikê, li Efrînê, li Kobaniyê bê. Bere ne ji bo Qendîlê bê. Qendîl îro di wir de ye, karê xwe ji xwe re dikê. Qendîl ji xwe re dikê. Îro hûn Kurdê Rojava ne wek Kurdê Rojava hizir bikin, biryara xwe siyasî li wir bidin. Hûn çi tewerê dibakin bakin lê nekevine xizmeta derveyî Kurdistana Rojava de. Ku bi rastî hemû biryarê wana biryanin ne çarenûsîna, ne dûrmeyzênin tenha dikevine xizmeta dijminê dagîrkerî Kurdistanê. Dema xortê min tê kuştin dijmin fêde dike, dema keça min tê revandin dijmin fêde dike, dema devê min tê girtin siyaseta min divê devê min werê dirûtin dijmin fêde dike ji bo ez şerê wî nekim. Wate di hemû babete û bwara de dikevê xizmeta dijminê Kurdistanê de. Lewma wek dubare min got miletê Kurd li Kurdistana Rojava tevgera siyasî bi giştî li hemû hêlê xwe ve pêwist e li ser vê xalê rûnê û biryarê bistênê. Derengiya standina biryarê malwêraniya Kurda tênê, koçberiya Kurda zêdetir dike, valabûna herêma Kurdî dike, herêma Kurdî berew guhertinên demografîk dibe, Dagîrkeriya dewletê dagîrker wê hin bi hin li ser herêmê me zêdetir bibe. Lewma jî derengiyê nema bikin gelî Kurda. Biryara xwe zûtirîn wext bidin. Çarenûsa milet li ser ya hizba bihêlin, li ser ya saziya bihêlin, li ser ya serok û rêbera bihêlin. Ev ya ku tê xwestin, ev ya ku rastî ye ku milet li pey bimeşê. Em timî jî mê vê bêjin, bere miletê me, xelkê dijberî fikrê me yê siyasî jî vêna baş me fêm bikin ku em ji we hez dikin, ji milet û feqîr û hejarê xwe hez dikin, ji xort û keçê xwe ew ê ku qurbaniya didin li sengera beramberî terorîstê DAIŞ bin, beramberî dijminê dî bin. Em ji we hez dikin, em rêzê jî ji we digirin, lê bere newne xapandin hinga siyasetmedarê we bêjin evana dijminê xwîna we ne. Tenê em vê ji we dixwazin kak Elî. Mamoste Mehmûd, yanî ev rê beriya ku niha Mezlûm Kobanê dixwaze dan pêdan werê kirin, ji destpêkê ve heta weke niha bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê, serkirdeyên DAIŞ'ê ku tiştek neman neanîne serê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, komkujî, terorkirin, serê xelkê li cadeyan dibirîn, DAIŞ serbest diberdin. Mixabin heta niha hîn xebatkarên Kurd zindanên wê de çarenivîsa wê nediyar e. Niha jî di vê weşana me bi xwe de jî dema ku em van rastiya eşkere dikin mixabin hin kirêkarên vê rêxistinê yanî êrîşê me jî dikin û gotinên dûr ji rewiştê ji me re dibêjin. Bi rastî jî cêm xabiniyê ye dema ku çekdarên DAIŞ'ê vê rêxistina terorî ku cîhan tev zanê çi teror aniye serê Kurda, Rêveberiya PYD'ê wê serbest berdê di beramber de çalakvan û xebatkarên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dixê zindana de bi tenê ji ber biryarên siyasî. Bi rastî cihê daxeke mezin e. Cihê daxeke mezin e ku ti kesê terorîst îro wextê ku ew dibêjin 12, 11, 12 hezar cangorî çûne û cangoriyê me Kurdan e teban me rêzik teybet we heye li ber bîreweriya we em xwe ditewênin. Wextê ew hemû cangorî dan hingî di şerê wa DAIŞ'iya de bû, wa terorîsta de bû. Îro bi hesanî Carekê wê bê ji bo xatirê Eyda Haciya, carekê wê bê ji bo xatirê Eyda Remezanê, carekê wê bê evana ne tawanbarê ewê bûn tiştek li ser we hemû jî hîle ne, hemû jî nîfaq in. Madam girêdayî tevgera DAIŞ'ê ne, madam ew in, ew terorîst in, dijminê miletê Kurd in. Naxwazin navê Kurda bibihîzin û dema tu we azad berdidê, nefikire ku tu pabendî mafê mirova yî, ji ber ku li aliyê dî tu mafê mirova binpê dikê, yanî kes baweriyê bi te neanê di vê hêlê de. Dema tu wa diberdê û tu xortê me digirê, ne tenê tu digirê, tu di binê zindana de wa dikujê, wa teror dikê, yanî komelgeha dinyayî pêwist e devê wê vebê, pêwist e çavê wê baltir bibê, pêwist e demîrê wê zindîtir bibê beramberî va kiryarên ha. Ku çawa terorîsta azad dike lê xort û keçê kurda digire û tavêjê zindana. Ev çi wateyê dide? Ev car dî wateyê dide ku ew kurdê li Qamişlo, li Dêrikê, Efrînê, Kobanî ku rêberiya xelkê me li wir dikin, biryara wan ne ji cem wan e. Eger biryara wan ji cem wan bane maşallah hema talî nebû demîrekî însanî, hema talî nebû eşîrkanî, hema talî nebû mirovantî keko hûn çilo Vê tehdaha li mirovê xwe, li eştîra xwe, li pismamê xwe, li gundê cîranê xwe, li gundiyê xwe dikin. Lewma jî tekez dibe ku biryara wa, çarenûsa wa, pêngava wa hemû ji Qendîl tê. Dema ku em bêjin Qendîl, xelkek di nanê wa disîqirê, dibê çima mana wê ûn ji kurdîtiyê hatizin. Nexêr, Qendîl dibêje em ne kurd in. Qendîl dibê em dijî kurdîtiyê ne. Carna jî wa şîret dike, dibê herin bêjin zimanê kurdî lê di dawiyê de derdikeve ku ewana, Di dewletê de, di medreseyê dewletê de zimanê erebî dixwînin û hîlal milet û feqîrê me dikin. Yanî hemû hîle ye, hemû nîfaq e. Eger li ser vê xeta xwe ya çewt ve negerin çarenûsa we wek çarenûsa her saziyek diktator li dinyayê, her serokekî dewleteke dîktator çarenûsa wî yan wê wat karêza de bibînin ya wê wat binê qebwa de bibînin yan jî wê werê rixwandin. Salek, du sal, deh sal, 15 sal emrê diktatoriyetê kine ji ber ku bi xwe li gor sîstematîka siyasetê diktatoriyet tirba xwe bi destê xwe dikolê, netîca karê xwe, biryarê xwe, liv û tevgera xwe dijî miletê xwe. Lewma jî berevêna baş zanibin û siyaset bêhna fereh jêr dibê, îro nebê siba, siba nebê disiba. Xebat divê berdewam bê, berxwedan divê berdewam bê. Em di hêla siyasî, rêkxistinî, dîplomasî de pêwist e liv û tevgereke lezgîn bikin. Em em yê ku xwe dibînin Encûmena Niştimanî Kurdî ku em xwe dibînin nûneratiya beşekî baş mezin ji miletê Kurd dike û hizb û siyasiyê dî jî derveyî me hene me rêj bi we heye. Divê ev bikeve mîkanîzmek rêxistinî bi quwet de ku te ava kir tê siyasetek bi quwet ava kê wê çaxê li ser jora wê dîplomasiyetek hekîm û quwet tê ava bikê dewletê dinyayê mecbûr in Danûstandinê bi me re bikin, wê bistên ji ber ku wê bercewenda xwe di me re bînin. Wê demê em ê ne wek bazirganekî muflis bê wextê diçê gunda, xwediyê nîsk û genim û ceha ji ber baz dibe vê ha perê wî nîn, pera perê xelkê nadê we tiştê xwe nefroşnê. Wê çaxê dewlet hemû wê bazarê bi me re bikin, danûstandinê bi me re bikin. Gelî hevala, gelî milet, gelî siyasetmedara, ricak min heye li va tişta xwedî derkevin. Belê. Gelek spas Mamosta Mehmûd Biro, Serokê Xwecahiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li welatê Nerwicê. Gelek spas got mêvanê Rêbaz News bûyî.